Li gundewar Şamê li bajarê Zebedanî pevçûn ji beriya çar rojan ve di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de berdewam e. Artêşa Azad ragihand ku hêzên wê hejmarek tank û wesayîtên leşkerî yên rejîmê li derdora rêbenda Koşka Saûdî hilweşandin. Di heman demê de firokeyên rejîmê taxên bajarê Zebedanî bi bermîlên teqîner û mûşekên germahî armanc kirin. û li gorî hîn jêderê meydanî ku di encama vê topbaranê de gelek welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Li aliyekî din li gundewarê Hemayê jî firokeyên rejîmê gund û bajarê navçeya Sehlilxa bi bermîlên teqîner topbaran dikin. Her wisa îro di danê sibê de hîn jêderê meydanî ragîhandin ku firokeyên rejîmê bajarên Keferzê, Telatamnê û gundên Zekat û Çiyayê Şeh ji bo bi bermîlên teqîner armanc kirin û hate zanîn ku hejmarek ji sivîlan di vê topbaranê de jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Li gundewarê Idlibê jî topbarana firokeyên rejîmê li ser gund û bajaran berdewam e. Hîn çalekvanan ragîhandin ku firokeyên rejîmê yên leşkerî bazara gundê Hezarîn bi mûşekên germahî topbaran kirin û di encamê de heft sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de gundê Medaya rastî topbarana firokeyên rejîmê hat û li wir jî jinekê jiyana xwe ji dest da û hejmarek sivîlên din birîndar ketin. û li gundê Terimla jî firokeyên rejîmê dibistanek ku hejmarek penaber têda cihgirtibûn topbaran kirin. Li Derayê Artêşa Yekemîn ya ku bi ser Artêşa Azad ve di daxuyaniyekê de ragihand ku hêzên wê rêbenda avahiya Ewêd girîngtirîn berevaniyên rejîmê li bajarê Derayê wêran kirin. Di heman demê de hêzên Artêşa Yekemîn avahiya Sîxuriya Asîmanî, Ewlehiya Cinayî û rêbenda Muessesê yên ku dikevin çargoşeya ewlekarî de bi mûşekên hawnan topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin.